Ji bo mesela çopa ag welatiyên davêjin me'melên gelek li wê dekê gemar çopya xwe davêjin dora bîrê me gelek bîrê me li wan dernahene. Ev ya jî demê dê dem yanî fetrakê di wê te'de pir li wan bîra bike û li avê bike. Dikeve bin tebeqatê avê de ya di mesela demê pêş de mesela têkeve wan bî Min erdê diya neveya jî wê te'da ke tesrîbat çêdibin tesrîbatê avê çêdibin tesrîbatê tebeqatê erdê çêdibin wê te'dê li avê me bikin. Ji xwe ji bo wilo hewldanê me hene em vê mişkilê hel bikin diriya şaredariya me ya mezin re diriya lejna belediyata a kantona Qamişlo de me gelek kitêb rakirin ji bo vê mijarê. Ji bo menahilê me yê li riya navkurê de menahilê avê li wir hene. Demekê di wir de nêzî mekeba navkurê ye. Hem welatiyê me jî car carna çopê tavêjin cê nêzîk yanî ev jî sebebek jê ku gemar tê ser wan menahila. Ji bo wê jî me bernamecê xwe danîne. Ji ber korona jî dest pê kir, piranî hemla paqijiyê wa jî me da milê Qamişlo taxa di û di saziyê xwe de. Lê ema dema pêşiya me jî di bernamecê me jî heyî ku em va menahlê xwe jî paqij kin ji çopê. Me bernamecê xwe danî heger ne vê heftiyê bi, heftiya bi dû de ekîd wê dest pê bike. Demekê nêz de heger mecal çêbibe jî berî vê heftiyê jî em dest pê bikin.